10 سال د سر کشتنا سروک باروی آمده تاهیر الچیر در باسپون تماشوان نیجا باروی آمده جبوی بیرانینا سروک خوی بره تاهیر الچی مراسمک لدارخست پارێزەر ji ber dadgeha Amedê heta minareya Çarling cihê ku elçî lê hatibû kuştin meşiyan. Ev 10 salin dosyeya kuştina Tahîr Elçî yekalî nebûye ku jer nehatiye cezakirin. Darizandin li dadgeha Herêmê Qediya niha li ber destê dadgeha destûra bingehîne. Parêzer di wê baweriyê de ne ku dosyeya Tahîr Elçî ji aliyê vê dadgeha bilind ve bêzelalkirin eger na ew ê vê dozê bibin dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê. Mesela hatta ku naha darizandina Türkiye'de dadê Türkiye'de çava kesê ku kujerî wînatî dîtin bi hezara bûn bi 10,000 bûn lê em naêlin va akibeta bûyera boy kujerê birêz Tahîr Elçî em naêlin va tişta bibe em ê tekoşîna xwe bidomînin heyanê kujerê Tahîr Elçî dernekeve li ser vê axa li ser axa Kurda Tirka aştî pêk nayê.